هجمارا کشتین هێریشا ئاسمانی bi bermîlên bombekirî li ser cihê rawestandina otobêsan li navçeya Cisrûlhec li taxa Firdos gehîşt 47 kuştî û 3 birîndaran. Rewangeha Sûriya mafê mirovan ragihand ku duh dane êvarê balafireke rejîma Sûriya bi bermîleke bombekirî hêrişî wîstgeh an ku garajeke otobêsan li navçeya Cisrûlhec li taxa Elfirdos ya ku dibin kontrola hêzên opozisyona Sûriyê de kir û di encam da 47 kesan jiyana xwe ji dest da û 3 kesê din jî birîndar bûn. Ev êrişên dijwar yên rejîma Sûriye di van çend rojên borî de piştî ziyanên wê yên zêde di meha borî de li bajarê Helebê û li navçeyên din yên Sûriyê tê û di vê derbarê de tora Heleb News ragihand ku di meha borî de û di şerê di navbera grûpên serb opozisyona Sûriya û yên rejîma Esed û mîlîşiyatên bi serva 371 serbaz û mîlîşiyatên rejîma navborî hatine kuştin. Li gorî raporta tora Heleb News ku di meha borî de 23 serbazên serb rejîma Esed ve cuda bûne. Lê di heman demê de rejîmê 205 ciwan li bajêr û gundewarên wê bi mebesta leşkeriya neçar girtine û birine navendên rahênanê. Di derbarê ziyanên rejîmê ji aliyê maddî di heman mehê de raportê diyar kir ku 3 tank, 23 topxane û 12 avahî û 6 xalên serbazî tevî rêjeyek mezin ji teqemeniyan hatine ji navbirin. Herwiha rejîmê gelek navçe jî kontrol kirine piştî ku hêzên opozisyonê bajarê Idlibê û beşek mezin ji Cisrûlşuğûr kontrol kirin, niha bi hêzek mezin berê xwe dane bajarê Helebê ku ji havîna sala 2012 ve di navbera hêzên rejîma Sûriya û opozisyona wî welatî hatiye dabeşkirin. Ji aliyê xwe ve hevpeymaniya niştîmanî ya opozisyona Sûriya îro di daxuyaniyekê de kiryara hovane ya rejîma Sûriye bi tundî şermezar kir û tekez kir ku pêwîst e projeya cîbîcîkirina avakirina navçeyeke aram li Sûriye bi zûtirîn dem bê kirin ji ber ku derengbûna cîbîcîkirina vê projeyê dê bibe derfetek ji bo rejîma Esed ra ku berdewamî bi tawanên xwe bîne. Hevpeymaniye her wiha daxwaza çekên dijî balafiran ji bo hêzên artêşa azad kir ji bo rêgirtin li bikaranîna bermîlên teqîner li dijî xelkên sivîl û bi pêwîstî dazanîn ku civaka navdewletî jî tevûliveke ji bo va tawanan bike.